Partiya Tevgera Neteweperest MHP ji bo razîkirina endam û alîgirên xwe derbarê pêvajoya çareseriyê û têgihandina wan li ser armancên pêvajoyê li seranserî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê çalakiyan dike. Yekemîn çalakiya wê jî roja nehê Tebaxê dê li Erziroma Bakurê Kurdistanê be. Şeva rabuhorî anku 26 Tîrmehê Semîh Yalçîn alîkarê serokê MHP ji bo karûbarên rêxistinê di civîna serokên şaxên rêxistinên MHP de li Enqerê nexşerêya çalakiyên partiya xwe ragihandin. Çalakiyên MHP bi navê Hevdîtinên Yekîtiya Niştimanî û piştgiriya ji bo Tirkiyeyeke bê teror, yekîtiya sedsalî û biratiya herdemî tê darxistin. Ji bo vê mebestê jî 18 xal armancên diyarkirî yên MHP hene. Lê me armancê sereke yên MHP ji bo endam û alîgirên partiyê ku têne zelalkirin û yekemîn civîn jî Ji bo vê mebestê roja neyê Tebaxê li Erzurumê tê darxistin. Ev 18 xalana ew xalên herî girîng ji bo me Kurda jî ku girîng in, ewana ez ê nîşanî we bidim ku MHP di civînan de parastina wan dike. Yekem, xebata ji bo rewakirina têza Tirkiya bê teror di nava çînên berfireh de. Yek ji wan xalane ye. Dêsa MHP berjewendiyên gelê Tirk, gelê Tirk di Tirkiyeyeke bê teror de weke bingeh digire. Xaleke din heye ku MHP şirove dike, armancê MHP yên ji bo Tirkiyeya bê teror li ser nîgeraniyên siyasiyên rojane ne. Her wiha xaleke dî jî heye dibê di pêgava Tirkiyeya bê teror de tu tawîzeke siyasî nehatiye dayîn. Xala dinê paşvekişîn û tawîzdayîna ji dewleta yekgirtî ne pêkan e. Ev jî xaleke dinê ye. Ya herî girîng çar maddeyên destpêkê yên destûrê nayên guhertin. Her wiha tirkayetî û zimanê tirkî xetên sor in. Ev jî yek xal e, bi tu awayî rê nayê dayîn ku zirar bigihêje bi serweriya gel û aştiya civakî û siyasî pêwîstiyên demildest in yên lezgîn in. Lihevkirina civakî û aşîtî ji bo mana Tirkiyê girîng e. Kadroyên MHP ne alîgirên tundûtîjiyê ne. Bala wan li ser aramiya civakî ye. Her wiha MHP ne partiya avakirina pirsgirêkan e, partiya çareserkirina pirsgirêkan e. Eva xalên herî girîng in ku MHP xwedê giravî ji bo ji alîgirên xwe, bo kadroyên xwe bêje ku ev pêvajo çi ye. Ya rast hêdî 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 her kes fehm dike pêvajo çi ye. Lê mijareke din heye li Tirkiyê de li Bakurê Kurdistanê jî ku hevdem li gel pêvajoyê bi taybetî van rojên dawiyê gele gelekî dest pê kiriye. Ev jî lihevhatina civakî. Aştî yan lihevhatina civakî mijareke kûr, asê û çendalî ye ku bi dehan sal e di rêza yekem ya pirsgirêkên navxwe yên Tirkiyê de cih digire. Niha jî li gel pêvajoyê bala siyasetmedaran kişandiye ku Çawan aştiya civakî çê bikin di nava her du neteweyên Kurd û Tirkiyê de? Li hevhatina civakî yanê bi hevrejiyana aştiyane, qebûlkirina cudahiyan û garantiya mafên medenî û çandî ji bo hemû neteweyan di çarçoweya dewletekê de.